Ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn emma ba'd. Behsa eddê pîreka, pîrek zilam û mêr hev berdin ve yaxud de nikah fesx bibe ve yaxud de mêrik bimire ve ya wiha iddet çiqas. Iddet cem'u iddetin ve hiye iddet middetun teterabbasu fîhel mar'atu middekî disekine di wî middeyî de jinik Li tu'refe bara'etu rehmiha minel hemlî, ji bo ku bê famkirinê ku be hemla wê bêrî ye, ji rehma wê bê famkirinê ku hemle bi hemle ye ya xwe bê hemle ye. Belê. Tu'refe bara'etu rehmiha, rehma meretê, bara'eta wê minel hemlî ji bo ku bêrî ye ji hemlê bê famkirinê. Goya bi hemle ye mesela. Îcar ku hemle be be eddê wet'ê eddê eddê wê dibe weda hemlê. Eddetun nîkahî darbanî. Eddê nîkahê yanî ew pîrekekî ku nîkahlî be eddê wê du qism. Elewelu mutealliqun bi firqeti heyyin bi telaqin we fesxin. Yê ewil xwe digire bi tealluqa bi firqeta Saxê. Li firqeta mêrk û jinik ji hevdu ayrılmış bibin, bi telaqîn, bi telaq ayrılmış bibin, bi berdanê ew fesxîn ya bi fesxa nîkahê kungî nexweşîn mexweşîn aîd e. Îca ê fesxê ke lêanîn fesx e we rîdaîn fesx e. Vana esas fesx jî ne înfîsax e yanî bi xwe fesx e. Ve innema tecibu idde ancax wacib e ba'de wet'în piştî îlişkî çêbûbe idde wacib e. Bi xilafî ma qeblehu ma qeblê wet'ê nîkah hebe û berdan we ya fesx çêbibe idde ne wacib e. Çima? Li qewlî teala Simme tallaqtumuhunne paşê divê ku we wan berda min qeblî en temessuhunne Di berî ku hûn îlîşkiyê xwe bi wan re vebikin, fema lekum aleyhinne mîn iddetin te'tedûneha, Te ku hûn di berî îlîşkiya ye bi pîrekê re pîrekê berdin, ji we re nîne li ser wan jinika ji iddekî ku wî iddê xwe bijimêrin, iddê xwe biqedînin, heqekî we li ser wan bûye wey tune. Yanî ku îlîşkî tune be ji xwe çikî tişkî neke dê rehîma wan heta ku bêrî bikin. Ema dîrek idê wan ew e dîrek wan berdin. Dîrek tên berdanê, bayîne belê. Me got ki ewa ku ve innema tecibu ba'de wet'in ew îstidxalî meniyyihi. Ya bi piştî îstîdxala meniya mêrik yanî ku ava ew di şirinqekî de berî rehma xwe bide ew ew jî gere çi bike gere min dê edê biqedîne. Yanî berê diya zehmet bû ma ana rehet. Li'ennehu îstîdxal kel wetî ew jî wekî wetê ye av dikeve rehma pîrekê. Ve în teyeqqene beraete'r-rehmî kema fî's-segîrî te'abbuden eger yeqîn bike ku yanî rehm tişkî tê tune yanî hamile memle tune ye jî dîsa jî ew ê idde beklemîş bike wekî kema fî's-segîrî wekî ku em bên zilam biçûk e balix nebîye û yanî welew îlîşkî çêbûbe jî mesela av tune tehemil jê çênabe. Dîsa jî teab bide ê bisekin. Fi xelwetin fil cedîd. Yanî mêrk û jinik her du bi tenê di odekî de biarin de kes hundir de tune be eger bi ro eger bi şev a bi vê xelweta tenê ev nabe yanî idde wacib nabe. Oldu? Alo. Tamam. Seyda. Ha. Ya yekî min girtiye min ber net da. Ha? E îja dewam ke îja dewam ke. Ez olan ew istidxalî meniyyihi li'ennehu kelwatî ve in teyeqqene beraetu rehmî kema fi segîreti. Ve in teyeqqene beraete rehmî kema fi segîrî teabbuden. Tamam. Welew yeqîn bike ku rehm bêrî ye yanî tişkî di rehmê de tune jî dîsa ku bê berdanê gere jinik. Sê du qura sê iddê biqedîne. Çima? Ew enê wesliyê ne wisa ve în teyeqqene. Ah tamam. Tamam. Kema kema fi segîrî teabuden. Tamam. Wekî ku sebî mêrê jinikê biçûk be balix nebûbe û îlîşkiya wê çêbûbe jî hema her kes jî zane ku ji viya nêka sebî çênabe yanî menî pê ve da çênebiye. Dîsa jî ew ê dixû çêbûbe ew ê ew bike teabuden. Tabi. Ew ê bisekin. Tamam. La bi xulwetin fil cedîd. Wel. La bi xelwetin fil cedîd. Erê. Bi xelwetê, yanî ku mêrk û jinik bi tenê li arakî bimînin, di odekî de, di malkî, di xanîkî de bi tenê bimînin, ev bi tenêbûnî tînî iddê nade wacib kirin. Belê. Wel qedîmû, qewlê qedîm, tuqamu meqamel wet'î li'enneha mezannetuhu, xelwet dikeve dewsa wet'ê çimkî meqamê şubha wet'ê ye. Mer texmîna wet'ê dike belê. Ama qewlê cedîd wisa ne. Belê zora. Qewlê henîfîye jî wisa ye, ê cedîd wisa ye. Tamam e zora. Ve iddetu hurretin zati aqrain. Efwen, qewlê weka henî, li gorî henîfîye jî li gorî qewlê cedîd e ya li gorî yê qedîm e? Li gorî qedîm. Tamam. Ve iddetu hurretin zati aqrain, yekî ku hurr be û xwediyê bêlmêjiya, dikeve bêlmêjiyê mehê, Zatu aqra çi ye? Bi en kana tehîdu, yan dikeve bêlmêjiya, eddê wê selasetun, sê qur in. Tamam. Sê cara têkeve têkeve paqijiyê, yanî ji bêlmêjiya derkeve ve paqij bibe. Tamam. Qalallahu Teala Xaliq dibê kî, Welil mutalleqati Wel mutallaqatu yeterabbesne, ê ku bêne berdan ew ê bisekinin bi enfusîhinne bi xwe, ê bisekinin selasete quru'în, sê tuhra ê bisekinin. Belê. Yanî sê cara bêlmêj bibe û paqij bibe. Belê. Wel qur'u ellezî huwe wahidul aqraî, qur mufredê aqraê ye, Ew eqra elletî yu'teddu biha ku î'tîbar tê kirinê pê a qur çi ye? Et-tuhru ellezî et-tuhru tuhr e. Erê. Yanî sê tora ew bike. Sê tora derbas. Li gorî li gorî Şafiiya tuhr e, li gorî Henîfiya jî heyd e. Belê. Ha. Çawa? El muradu bihi zalike, murad pê tuhr e, exzen min qewlihi teala, ji gotina Xwedê ku em dewa gotiye Xweda, fetelliquhunne, gotinê jinika berdin, li iddetihinne, yanî wextê iddê wan, ey fî zemêniha, zemanê iddê de. Wewe zemanê iddê zemanü tuhrî. Çimkî di ewê de bêlmêjiyê de ji bo ku ew bêlmêjî Idde hîsab nabe li serê dirêj dibe heram e, îca Xwedê gotiye zemanê ku di bêlimêjiyê de nîbe di paqijiyê de berdin ku we berda ew paqijî jê re tê hîsab. Na na gotiye di iddê de berdin ê idde jî em zanin ku ancax di tuhrê de ye di heydê de nabe. Belê. Wewe zemanü tuhrî lienne telaqe fîl heydî heramun kema teqeddeme. Xweş Yanî ew kê xwe jê fehm kirina belê. Yanî wekî ku di Quran derbas bû di ayetê kerîme de jî gotiye gotiye wetelliquhunne li iddetihinne yanî wextê iddê wan. Ê wextê iddê wan Pêxember aleyhî selatû weselam dibê di bêlmêjî de heram e. Ê bêlmêjî de heram e wextê ew kê wan çi bû? Wextê iddê wan bû çi? Bû tuhr. Yanî qur bû tuhr. Tuhr belê. Tuhr. Ve zemenul iddeti yaqibu zemenat talaqi. Mene. Zemanê iddê teqîb dike di pey zemanê zemanê iddê teqîb di pey zemanê talaqê de dike. Ku hema talaq çêbû idde jî başlamiş dike. Mene. Ez ê cewaba viya bidim telefon bidim. Tu zanî wextê te tune tu kêfa xwe yî. Bi Qur'ê îrada heydê pê tê kirinê, kema fî hedîsî Nesayî ve xeyrîhî, hedîsa Nesayî û xeyrî Nesayî de gotiye ku Pêxember aleyhîsselatu weselam, Tetruku selate eyyame eqra'iha. Jinik ew ê terka rojî limêjê bike di ey rojê heyzê xwe. Tamam. Eva di da heyde. Wel qer'u wel qur'u bil fethi we demmi müşterekun beyne tuhri wel heyd. Belê. Wisa sivik pê ve here ez olam dereng e wextê me pir tune. Belê. Ve qîle, qîle gotiye innehu heqîqetun fi tuhri mecazun fil heyd. Tamam. Qîle gotiye tuhr heqîqî qur tuhr e ama mecazen heyd jî tê girtin. Tamam. Ve yecme'u qur ala eqra ve quru ve eqru. Tamam. Fe in tulliqet tahiren, eger jinik di bêlmêjiya de nîn be, ji bêlmêjiya derketiye û hate berdanê. Ve qed beqiye min zemeni tuhrî şeyun, yanî em bêjin saetkî du saet hê nekeyê paşê bikeve heyda diyelim. Tişkî maye, înqedet iddê wê diqede bi ta'nî fî heydetin salisetî, bi ketina bêlmêjiya sisiya paqij dibe. Erê usta. Iddê wê diqede. Çimkî ew di sê saetê tohrê jê re ew jî hîsab dibe. Erê. Qurekî di pey wê de bêlmêjî, di pey wê de ew ê dîsa torekî çêbû bû di du, di pey wê de dîsa ew ê heyd çêdibe tor çêdibe bû sê tor û yew kete heyda çara idê wê qetiye. Tamam. Çima lî husûl leqrayî selasîtî fî zalîke di vî qasî de sê qure çêbû. Min. Bi en yuhsebe ma beqiye min et-tuhrî ellezî tulliqet fîhî, bêg bê hîsabkirinê ew tiştê mayî ji tuhrê, saetkî, du saet, rojkî eger, ellezî ew tuhra ku tulliqet jinik hatiye berdanê tê de, bi en yuhsebe qur'en, qur bê hîsabê. Min. Sewan cama'a fîhî em la, çi cîma pê re tê de kiribe çi nekiribe em wê qurê hîsab bikin. Min. Ê me Xwedê gotiye sê qurû kaviya sê heb kuçê bû wa berda saetkî ma û kete bêlmêjî wela bu'de fî tesmiyetî qurayînî we ba'dî salisî selasete qurû. Du qurû ê tamam û hinkî jî ya sisiya hinkî jî ya sisiya derken yana a ewil e demekî ha a ewil ku nîvî ye ya. A ku tê de tê berdanê. Saetkî du saet şûna dikeve bêlmêjiyê mesela. Hinkî ji wê jî em sê hîsab bikin, dibe wisa divê belê kema fi fesîle çawa ku hatiye tefsîrkirinê qewluhu teala El heccu eşhurun me'lumatun Xweda divê di Quranê de hec mehê bellî ne. Ê ew meh kîjan e? Me'lumatin bi şewal ve zîlqe'de ve ba'dî zîlhicce. Ê ka zîlhicce tamamê zîlhiccê ma hecê nîne dehê zîlhiccê. Men. Nîvê sêyeka mehê jî meh hîsab kiriye navê jî meh danî. Wisa ye. Erê. Elo. Belê belê Seyda ez olan. Elo. Elo Seyda dengê te tê min. Min mîkrofona xwe girtibû rast e belê. Dengê tê te tê te ema deng ji te dernayê ji loma ez deng te re didam. Min mîkrofonê girtibû temam e belê. Ewa Xweda gotiye El-Heccu eşhurul me'lumatun Şewal temam e, Zîl'eqde, Qe'de temam e, ama Zîlhicce temamê wê nîne. 10 rojê wê dibe çi? Dibe navê wê tesmiya wê jî bi şehrê kirine. Ev jî ku meha ewil bêlmê tahir e wê berdin sê saet şûna du saet şûna dikeve bêlmêjiyê a ew jî mesela qur'ekî tu hesab dikin Ba'dê qur'ê ye, tam qur'ê nine. Belê. Çawa ku Zilhicce, ba'dê Zilhiccê me hîsab dikir. Belê. Ha. Fe in lem yebqe min zemeni tuhrî şey'un, tişkî nemîne. Ke en qale ente taliqun axira tuhrî, cê ye wan bêje jê re. En dawiya ku tê îndî dora te biqede tê têkevî bêl mêje tu berdayî bî. Fe înnema tenqedî îddetuha îddê jinkê diqede çimkî ew dawiya bêlmêj dawiya ew kê ye dawiya torê de ye ji dawiyê de ye dikeve bêlmêjiyê ew hîsab nabe îca ew bêlmêjiya ew bêlmêjiya wê jî hîsab nabe. Îca wê here bikeve a çara. Bêlmêjiya çara. Heyda çara e. Awê got fe-innema tenqedî iddetuha bi-ta'nî bi daxilbûna fî heydetin rabî'etî. Belê. Heyda çarat. Belê. Ew tulliqe haîden, tulliqet haîden, jinik di bêlmêjî de bê berdan, fe fî rabî'etîn ey fetenqedî iddetuha, iddê wê diqede bi-ta'nî bi daxilbûna yanî bi gihîştandina fî heydetin rabî'etîn, gihîştandina heyza çara da gihîşt heyza çara ket bêlmêjiya çara iddê wê diqede. Lê çunkî eva çara hê teze sê heb diqedin. Belê. Belê. Çima li tewaqufî husûl liqraî, iqra eqraî eqra hasil dibin eqraî selasetî ala zalike Yani li ala ser ta'nî ala ta'na bi heyda rabî'et. Xweş her. Ve fî qewlî di qewlekî de yuşteretu yewmun ve leyletun ba'de ta'nî fil heydetî. Salîsetî. Yani keşte bêlmêjî en hindik gere roj û şevkê bêlmêjî de bimîne çimkî eqelê heydê ye. Belê. Ji bo ku bê hîsab e. Belê. Yani. Yewmun ve leyletun ba'de ta'nî fil heydeti salîsetî heyda siya fil ûla wexta ku di torê de be û wer rabî'etî heyda çara fî sanîyetî di wexta ku îcarê Heyd. di bêlimêjiyê de bê bibe bê axirî torîkê ku bibêje. Evet. Weya di bêlimêjiyê de bê berdanê. Belê. Anladın mı? Çünkü ew Belê. ne hîsab e. Belê. Diye çima lazim e teqedduma yewmin ve leyletun liyu'leme ennehu heydun. Belê. Ji bo ku bê zanîn ku va bêlimêjî ye. Belê. Çimkî eqelê heydê yewmin ve leyletun e ya. Aynen. Ve alel ewwelî ey l-îktîfau bit-ta'nî, îktîfa bi duxûla di bêlimêjiyê de, nezaran îlâ enne zahîre ennehu, zahir ku ew xûn dem û heydîn, xûna heydê ye lew înqeta'e dûne yewmin ve leyletîn, kêmtirê roj şevekî ketilmîş bibe, ve lem ye'ud û daha venegere heta meda xemsete eşere yewmin, heta en eqelê dorê derbas dibe, Tebeyyenna, me fehm kir ku ennel iddete lem tenqedî bîma zukire. Wî middey idde neqediyaye. Çima? Ha? Çima neqediye? Çimkî gere en hindikê heydê yewm we leylet be, eviya yewm û leylet tune ye. Û ev 15 roja cerkatinê nat, demek eviya heyd nate hesabê. Eviya nate hesabkirine heyd. Tamam. Sümme lehzetu ta'nî ewil yewmî wel leyletî leyseta minel iddetî. Lehza ku dikeve bêlmêjiyê we ya xud roja ku dikeve bêlmêjiyê we ya şeva ku dikeve bêlmêjiyê ewana ji iddê na hîsabê. Ji wê û pê ve ye. Belê. Bel yetebeyyenu bihima zahir dibe bi leyletu'd-duxûl we ya lehzetu'd-duxûl we ya yewmu'd-duxûl zahir dibe înqidauha înqidaa iddê. Belê. Ve qîle huma yewmil yewmil ewkê çi lehzetu lehzetul ta'na kevêkê ya şeva ku dikevêkê ewana mînha Ji iddê ne. Ji iddê tê hîsabê tesi'u fîhima ê ku jê bê hîsabê te ê gavê hê demekî ew roja ku dikevêkê şeva ku dikevêkê ew ya jî hêna ji ê berê bê hîsabê wê gavê demekî mêrik hêna kare vegere. Telaqê rec'î hebin kare vegere. Çimkî neqediye. Ne wisa? Fetesi'u fîhima di wan roj û şeva te'nê de er-ruc'etu ela hâzâ li ser wê ew ya neyê hîsabê gere mesela 24 saet we ya xwe de roj be ew roj bê hîsabê şev bê hîsabê ji pê tamam nebe kare mêrik tê ra vegere ela hâzâ. Ser vî qewlê dûnel ewwelî. Qewlê ewil ku divê nav bi ketinê diqede bi wiya nêka nikare vegere çû. Ez zonan mêrik jina xwe berde hê di idde de ye, iddê rec'iyê de kare. Ê tabinê idde me got kî bi duxûlê ye. Bi duxûla ketina heydê ye. Ê em fendim em bêjin heyd jî gere 24 saeta gere heyd hebe. Ê di wê gavê de ku beklemîşî wî bike û hêna ew 24 saet neqediye û bêje vegere dime lê kare vegere. Av yew sed. Ez te fehm dikim. Yani kare carka dijî wê berde endê bireve bayîne hêr idê xwe da ya. Na kare ew vegerîne bike jina xwe wî la. Na kare evê yani tişkî din vê ma. Îja kare. Na tamam li'an jî çêdibe qezf jî çêdibe her tişt dikare kire. Telaq jî dike tamam. Tamam. Gorî vê qewlê. Tamam. Ala hada dune lewelî. Ve hel yuhsebu tuhuru men lem tehid asla. Men. Sümme hadat fî esnai iddetiha bil eşhurî, Hîsab dibe tora wê pîreka ku qet nakeve bê heyda, bê li bêjî, qet kok de. Û sümme li anîden hadat kete bê li bêjî ya fî esnai iddetiha bil eşhurî, di wê ara ku di meha middê xwe yê iddê xwe diqedîne û anîden Îxtiyar e mesela weyahûd sebî ye diyelim û anîden kete çi kete bêlmêjiya ev ê çawa be di em ê bêjin hadet fî esnayî hiddetê bil eşhurî Quran ne ware? Kete Quran ew ê bi Quran bê hîsabê me bên hîsabê qewlanî. Du qewlin binaen ala enne l-qur'e intiqalun min tuhrin ila heydin em tuhrun muhtewişun bi demeynî, muhteweşun bi demeynî. Îxtilaf di Qur'ê de heye. Qur'e du qewl tê de hene. Qur întîqala ji torê bi bal heydê ve ye. Weya ku ji torê bi bal heydê ba be dê me hê nû hate hîsabê. Weya ew tora ku pêşiya wî li paşiya wî xûn heye. Bi demeynî. În qulna bil ewwelî întîqale feyuhsebu. Lê tê hîsabê we tenqedî iddetuha, iddê wê diqede, bî-ta'nî fî heydetin salîsetî. Tamam. Men. Ketina heydeka heyda sîya. Men. Eger ku bin ew bîsanî na ew tora ku muhteweşê bi demeyna ye. Tamam. Yanî ji torê derketiye pêşeyê bêlmêjî bîye ketiye paşiya wî dîsa bêlmêjiyê tamam bîye. Kusan bêjin. Tamam. Muhtewîşetî bi temeynî ew bîsanî fela yuhsebû. Ew ya nayê hîsab. Li gorî heyda nayê, li gorî tohrê nayê hesabê. Ve innema tenqedî iddetuha, îca wê gavê iddê wê dixede bi ta'nî fî heydetin rabî'etî. Wekî ewa ku di heyda de bê ber. Mene. Rast. Ve sanî ezheru, Qewlê didiya ku hey çi ku qur e dem tuhrun muhtewîşin bi demeynî muhteweşin bi demeynî be pêşiya wî xwîn paşiya wê xwîn be ev ya diha zahir e. Fekeza el mebnîyu aleyhî yê ku bê bînakirinê ser vî qewlê ew jî zahir e. Ve hada el xîlafu yanî başlangıç e weya îhtîşaw e evê xîlafî Fî keyfiyetî î'tîbarî tuhurîl mufesserî bîhî el qur'u. Di keyfiyeta î'tîbara tora ku tê tefsîrkirinê bi wê torê el qur'u, qur'e bê tê tefsîrkirin. Yanî ku qur'e dibê tore, pekî ku tora ku çi, tora ku ji bêlmêjiyê derketiye ketiye bêlmêj, pêşeyê bêlmêjî bûye paşeyê ketiye bêlmêjiyê ew e. Weya xwe jî efendim baş ew ke ya xwe başlangıça torê weya tor e ji xwe. Mene. Huwa torun keyfiyet î'tibar torun fesel bî el quru hel huwa torun beyne demeynî ya di navbeyna du xwîna da tahirî ye yaxud ew torun yenteqilu minhu îla demî ya ew tora ku ji torê bera bal xwînê. Mene. Sewaun sebeqehu demun axeru çi pêşiya vê torê xwînkî çêbûbe em la çi çênebûbe. Yanî ku ji torê hera bi bal demê ve ew ya qewlê qewlekî ye an qewlê ewil e û îca ku ew tora ku pêşiya wê xwîn bûye paşiya wê jî xwîn e ev ye jî qewlê dîke ye. Ev em la. Sime. Tuwsiya ale sanî hatiye tewsîekirinê li ser qewlê ku zemenun muhteweşun be û we'tubîre hatiye îtîbarkirinê nefsul întîqalî Qur'e. Mene nefsa întîqalê xwe qurû hatiye hesabê. Qurî hatiye hesabê. Mene. Heta iktufiye fî înqidayî iddetî men qale leha ente taliqun fî axirî tuhrîkê ew me'ehu, heta îktîhatê îktîfakirinê di qedandina iddê wî kesê ku mêrkê ku jinikê dibê tu berdayî bî di axirê tuhra xwe de ya bi axirê tuhrê re de îca iktufiye Bi ta'nî fî iddetin salîsetî, fî heydin salîsetî. Min. Wekî ku me got, wekî me got zeman gema hebe û piştî pişt çend deqe, saetkî du saet derbas bû kete bêlbêjiya ev ya heydekî, ya iddekî yanî mehekî hîsab dibe. Min. Pêşî re me got ya. Erê. Ve alel axer ku demin muhteweşin bi demeynî be, tuhrun muhteweşin bi demeynî be, innema tenqadî iddetuha Bi-ta'ni fi heydetin rabi'ati. Min. Dime ew ya nayê hîsabê, çimkî pêşiya wê tor bûye, pêşiya torê heyd tune. Min. Nayê hîsabê, a de îca a îca ana kete bêlmêjiya, a a vê bêlmêj piştî vê bêlmêjiyê tora ku re îca bê hîsabê. Rast. Ê ku ev ya be çer çar heyd. Rast. Ve yekûnu talaqu wê gavê talaq dibe bid'iyen ala bid'iyen fe bid'î. Ala haza. Ala haza sunniyen ala zalik. Ha ve yekûnu talaqu bid'iyen ala haza sunniyen ala zalik. Ser viya ku demin muhtewîşin bi demeynî be talaq dibe bid'î ser viya way. Çimkî pêşiya vê torê hey tune ye û sunniyen ala zalike ser qewlê ku dibî Întîqala ji torê bal heyê. Min. Kema teqeddeme fî telaqî, telaqa de jî derbas bû. Min. Ve qewlu muhteweşun bi demeynî, ku dibê di navbeyna du xwîna de be. Yesduqu bi demeyî l-heydî ve bi demî nîfas. Her du demê xwînê jî tê û dibe ku yek heyd û yek nîfas be. Belê. Yek nîfas be jî. We bi demê ez holan bi demeyî li heydî we bi demê nîfasî we demê li heydî. A ew ya. Yanî ewilî heyd paşê nîfas, ewilî nîfas paşê heyd. Na na. Her du heyd ya jî yek nîfas û yek heyd. Her du heyd weya ewilî heyd paşê nîfas ya ewilî nîfas paşê heyd. Tamam. Wextê me tune sivik bê vara seyda. Em ê çav bikin qey em dinyayê naxwin. Hindik ma maye çar pênc deqa belê. Belê. Aha. Kema fil qur'il ewelî. Kema fil qur'il ewelî limen tulliqet fi tuhriha di tuhra qur'a ewel de min nîfasîn ji nîfasê. Û sima Sima hadat pê re kete bêlmêjiye mehê. Min. A wê gavê ji ku tê hîsabê, îşte ji wê torê tê hîsabê. Men. Welew qale fîl qewlil ewel, ku ketina ewka torê ye, yanî torê de bê berdan, wî qewlê ewel. Û mêrik goje, bêje fîl qewlil ewelî îla demî. Erê. Ha. Yanî ku tu bê, tu taliq bê heta xwînê. Erê. Eger ku welew qala wa bêje, lesedeqe bi demî nîfasê eyda. Hah. Ew xwîna nîfasê jî bikeve tabi. Ne gota îla tuhrîn ya îla heydîn, hema bi gota îla demîn, Şamî ser nîfasê jî dat. Xweş e here. Yanî ew gavê qur sadece dema heydê tenê ne, dema heydê û nîfasê jî keve. Tamam. Fîmen belexe Ew evê ku balix dibe, mesela pîrek bîlhemlî, belê hema neketiye bêlmêjiye dûnel heyd, qet neketiye bêlmêjiye û teq wê dibe hamîle. Tamam. Ê hamîle wexto ku ew ka xwe yanî piştî dawiya hewkê de wê berda û kete doxim kir. Belê. A wê gavê dibe çi? Wê gavê dibe yek jê ew ka wê nîfas e. Ketina bêlmêjiya xweyna nîfasê a nêka jî ca hey. Belê zoram. Here zoram dewam bike. Welew qale leha mêrik jinikê bêje halete hemliya enti taliqun fî kullî qur'în talqeten. Tamam. Tu berdayî bî di her qur'ekî de talaqekî tu berdayî bî. Tamam. Fe inneha vê jinikê bînan ala ennel qur'e el întiqalu mined-duhrî iled-demî be. Ha? Tamam. Tutlaqu talqeten fil hal. Ha, ji xwe eyn te çikê tuhrê de ye. Hemen yek diçe, e? Yek diçe. Çima? Li'ennehu tuhrun yenteqilu minhu ji neqil dibe ji vê tuhrê ila demî nîfasî. Tamam, yek çû. Ha. Ve ala ennehu et-tuhru beyne'd-demeyni be la tutlaqu nayê berdan. Heta tada'a. Heta tada'a heta hemla xwe deyne ve tetehhere minen-nîfasî ji nîfasê ji paqij bibe hê baş temîz bike. Belê. Heda zekerehu fi'r-rawdati ve asliha de zikir kiriye fi't-talaqi neqla anil-mutewelli ve eqerrehu. Belê, bes ez onim ra. Bes elê bi eddetu Ez ulan bes e.